Selam Berwarî şirovekarê siyasî li stûdiyê mêvanê min e. Hêja Ebdulselam tu gelek bi xêr hatî ser çava. Cenabê hewa defterek avê, dinyayeke nota û xaleya nivîsî. Carê destpêkê min meraq kir hewa çi nivîsiye. Êk min ji mo re silav bû te taban silav bû xişk û birayan. Min xwe amade kiriye ku hemî cara pisyara min bike min ji mo re dengderê yanî taybet li yanî Duhokê Silêmaniyê li Hewlêrê peyda kirî min. Ya giştî ka heke hesaba adî bikin bo kursiya dê çend bît û ew adeta min e esa ku têm xwe amade dikim. Eca mamosta giyan em carê destpêkê behsê wê hindê bikeyn dengdana giştî duzba ye. Çi mîkanîzmek, çi siyasetek, çi arasteyek bihête bikar înan xîlalî van saetê mayî heta zêdetir xelkî han bideyn biçîne dengdanê. Tu zanî tu zanî ji duhî were propaganda hilbijartinê rawestayê. Yanî te maf nîne bêjê xelkî hizba min dê hokê te hewere ji ber hindê dengî bide min. Belê wextê cihê hindê ye xelkê ne hizbî reyê min ê şexsî yanî xelkek bihêne pisporiya xwe wekû akademîst wekû komelger wekû javdêr bizabot ew giringiya çûna hilbijartinê و pêgeya dengdanê li prosa demokrasî û ew ê nîşan bide. Tu zanî yanî madem te ew pirsyar kir ez jî da axaftina xwe xwişk û birayan bila bizanin nûke jî li vî serdemê li çaxê sedeyê 21ê li hinde cihê dinyayê xelkê xwînê dirêjin da mafê dengdanê hebît. Te mafê dengdanê hê hey. Ewî mafî ji dest nede. Paşî te divêt tu razî nînî, te pê nexweş e. Ez nabêjim dengî bide filane hizb, xelk bi eqlê xwe dizane dê dengî dene kê. Belê tu heku tu dengî didey tu beşdarî li diyarîkirina çarenûsê xwe û zarokê xwe. Ev ye giringiya dengdanê. Û paşî erkek e. Li hinde hinde dewleta heke neşî dengdanê têye sizadan. Wekû çon heke lêbixurî zîtir lêbixurî têye sizadan. Li vêrê siza tê de nîne belê erkê te ye û rastî mafê te ye rengî. Ji ber hindê ez ez bawer dikim pitir hizb xwe şirîn bikin nav çavê xelkê. Şîno hinde hizbê diye. Elhamdülillah mesela Ez ê behsa hizbekî taybet bikim ku ez tê de me. Me ew siyaset nekir. Me muhawela hindekî nîşa xelkî de. Xweşirînkirin çawa ye mamosta? Xweşirînkirin pîşana xelkî bideyî te çi kire heta nûke. Te çi pê tê te kirinê we ew daxwazî û mal hizb çi ye? Cawaziya hizbê ji hemû rêkxirawi dî çi ye? Daxwazî û awatê xelkî dê kom key dê programekî jê çêkey. Bêjî heke tu mitmanê bideye min Van çar sala ez dê bûte vêkem. Ê hinde hizbê dî cihê daxê ye. Çunku çi pêve niye. Çunku çi nekire. Çunku vijinek wekû dibêjin têrwanîne ku ayîndê royayek nîne. Şûlê xwe yê kirî ew xelkê dî naşirîn bikin ber çavê xelkê. Nizanin ku heku tu hizbekî ber naşirîn dikey, tu xwe jî naşirîn dikey. Ev ha ev sisteme mefrûze wez lê bînin. Çunku ev bîte egerê hindê ku xelkek xelkek dilê wî reş bibît çûna bijartinê. Mamosta Ebdulselam ewan dîmena bibîne. Fermande Mensûr Barzanî jî digel hêzên xwe çûye dengdanê. Bi rastî jî ev dîmene peyam in, hêz in, bawerî ne, palpiştî ne ku serdemanekî de hêzên pêşmergeyî bi tinê bi cil û bergên xwe yên kurdî û tivenga xwe û çekê xwe yê sinûrdar li serê çiya û li çeperan pêşiya zîl û debabên rijêma Be'es dikirt. Pêşiya zulm û stemê girtiye lê nûke heman hêzên pêşmergeyî bi gur û tîneke zêde bi azadane diçine ser sindoqên dengdanê û dengê xwe diden. Tu hez kê li ser vî dîmenî çi bêjî? Du du xal hatine bîra min. Êk min berî nûke jî kak Rewan dît û hindekê dî jî me dîtin. Xwe bingeka bo VIP ya hey. Yani ew ew efserê pala berz çê biçine wêrê belê ha eve cawaziya pêşmergeye ji hemî xelkê dî ji heşdê û ji fesaîlê dî ku xwe pêşmerge dizanît fermandê mezin jî xwe pêşmerge û digel pêşmerge dihêt êk du eger rêkê bideye min tiştek hate bîra min sala 81 ez pêşmerge bûm serê çiyayê Metîna bûyn me ber xwe doyê rêka rêka trombêla cade me dît. Piştî marekê reş li nav navçê sipneyê tat û çû ber warê. Me got dibê rojekê welê bihêt. Em jî bişên biçîn li trombêlekê siyar bîn û van rêka bi kar bînîn. Me. Me şwêrê dest pê kir û me gihande hindê hej ku te gotî ku xelkê me bi azadane bi seqamgîriyê yê bin sîbera cenabê serokê û rêbaza Barzanî li vê bin vê avadaniyê û destkewtayê çî dengê xwe det û bi azadî. Nimûne cenabê hewe ye ji pêşmergatiyê, ji nebûniyê, ji hejariyê, ji nebûna çakîtekî xwe pê gerim ken. Çavdêrekê siyasî û pêştir perlemanter ev hemû tecrûbe hewe cenabê hewe derbas kirin û azadiya nûketê de gelek cara wekî pêwîst ji layê nifşê taze teqdîr lê nahête girtin. Tu zanî ez ez xwe li wan nagirim çunku nifşê me Îmam Elî axifneka cana key dibêjît zarokê xwe şitî xwe mezin nekin. Çunku ew bû demekê diyê hatîn. Ez ê tê digihim cawaziya ku hey belê yek rastiya hey. Niştîmanperwerî negora. Min min divê bêjim. Rêk tişta hey pêdiviya ev e kurêt min û neviyêt min û birazayêt min û eyalê wan vê bizanin. Ya me nabît me berawird bikin gel hîç dewletek wek xelkê dî. Ya me bizotna azadîxwazî Kurd hêşta negehiştîne amancê xwe. Hêşta reşa li ser me tu dibînî birsîkirina me ye. Çolkirina gundê me ye. Hem yani biçûkkirina me ev hereşe madem hêşta mabin erkê vî nifçê nûye jî xwe û û ayinda xwe jî biparêzin we beşdar bin li prosa siyasî we we ew ew qerzê xelkê xwe xwedayê xwedayê qurbanî kirî bo wan da ku ew vê wadiyê bijîn wê qerzî bidin. Mamosta Ebdulselam mumkin e em Kurdên Başûrê Kurdistanê Heta radeyekî hin kes hebin wekî pêwîst qedrê cilkên pêşmergeyî, alayê pîrozê Kurdistanê, hikûmet û perleman, statû, serokatiyê nizanin. Pîroziya hebûna zimanê kurdî û xwendina zimanê kurdî li qutabxane, dibistane, peymangeh û zankoyan, hebûna tabloyan bi zimanê kurdî nezanin wekî pêwîst. Çunkî yê di nav de bûy, aha em bêjin giyayê hewşeyê te'le. Belam tu ji kurdekê Bakurê Kurdistanê bipirse. Ji Kurdekê Rojavayê Kurdistanê heta vê çaxê. Ji Kurdekê Rojhelatê Kurdistanê bipirse, pîroziya pêşmergey, pîroziya bilindiya alayê pîrozê Kurdistanê, hebûna statû, hikûmet, perleman, serokatî. Bi rastî jî bi hesret in. Hêstir têne çavê te wa, tu zanî? Hêstir têne çavê te wa, rondik têne çavê te wa. Pêdiviya hindê ku weşku te gotî, ew hestê netewî nigvîn nifşî hebît, ew nimûnan bû te gotî, nûke ew ê li wê xewnê cîn. Rast e. Yanî em felen me bi xwîna pêşmerga, bi xwîna şehîda me gihande vî wextî. Ew hêşta nahêlin bi ezmanê xwe bixivin. Hêşta hereşa hey ku sedeha jînayê dî bihêne kuştinê sera tiştekî besît û ew. Ji ber hindê yêtme pêdivî ev li bîra wan bît evî nifşî. Eva bi dest înayî hêşta hereşa li ser hey nemînît. We pabendbûn Xuştiviya vî welatî vî alay tu ber xwedê neviyet min neviyet min mumkin e ke tu ev bikey ma bêhane li derî bû ew li deriyê hatîne dinyayê. Yani tasawir ke gote min babîr tu çi bû min fanêleka yana dihûkê bînî dil qutabxanê dersa werzişê ke me berxwe. Yani ser hindê tmînî te ez methet xwe min nevêt bike muayid xwe bedê Ser deybaba tmînî te eva meseja bû deybaba em lomeyê li gencê xwe nekeyn. Pitir deybaba rolê xwe yê hey ku nimûneka baştir pêşkeş bikin ku bi kiryar ne bi nesîhet bi kiryar pîşavana bidin ke qedrê vî wezî bizanin ew ê ew ê ew tê de û erkê wan e wacibê wan e Pêşmerge nebît em nînîn. Parêzerên şeref û keramet û axa me ne. Hemî cara singê xwe kiriye çeper bo parastina Kurdistana me, xaka me. Pêşmerge ye, polîs e, asayîş e, polîsê hatûçûyê ye, zêrevan e, ev xizmetguzariya ew dikin û ew erkê ew şev û roj dikin do ez û tu bi rehetî saetî êkê şevê bê bi tirs û bê ew biçîn eve Ez tenê bi destxweşiyê ragihiştim ev û du destxweşî. Hem qayimqamê Akirê tenê ez pê ragihiştim bêjî destxweşî. Yê yê Soran jî tenê destxweş. Baş e. Mamosta mesela awareyan ev e zêdetirî 10 sal e li Herêma Kurdistanê û ev rûke zêdetirî 26 hezaran mafê dengdanê heye û biçine ser sindoqan û dengê xwe bidin. Hebûna vê hejmara zêde ya awareyan ku baweriya zorîne ev e ya awareyan hindî me gel axiftî ku dibêjin em bawerîn. Bi tenê layenekî hey li Kurdistanê bişêt me qurtal ket ji vî halî, bi tenê ew layen e. Nanî avêt de te me, me ji serma û germayê diparêzîtin, emniyeta me ya parastiye. Bi reya te hebûna vê hejmara zêde ya awareyan û dengdanê tu çawa dibînî mesela? Mumkin e kêşe bêne pêş, mumkin e hindek kes hebin mafê wan bête xwarin neşên dengê wan yan mafê wan bisûtê dengê wan bisûtê? Tu zanî li hilbijartinê pêş nûke yani yek du hilbijardina esen rêk wan nebû çend dengdanê. Erê rast. Zor zor bê me'na li Bexda got bû herêkê ji wan bila biçît li cihê xwe ew ê ew lê ji xweşkîrê hate. Ê cihê jêhatiyê wêran e. Cihê jêhatî mumkin e hêşta ewî ewî metirsiya ser jiyanê wê hê bi zivrî tê. Belê hewlê di Partî Demokratî Kurdistan û Hikûmeta Herêmê Kurdistanê ya rastî bi dereca êkê Çunku ew wezîra taybet bi wan tişta wê xema wan nebû. Bilakis hinde cara mumkin e ew ê kêşek dirist kiribûn. Belê Hikûmeta Herêmê Kurdistanê û nêrayetiya me bi zabit Partî Demokratîk Kurdistan hewl da ku eve nîvçe çaresiyek bi wê tekirinê. Hîç nebît sindoqo danine li wan ciha ew ê ew lê. Belê yanî wan gelek cara digotî ma çi dikin wêrê bo çi nazivirin. Axir ne te avadanî çêkira, ne te emniyatî çêkira, ne te ew hereşê ser jiyana wê ew ê dibûyne eger hindê ku ew zêdê xwe cih pêlît û bihêt te ji nabirdine neşê bizivirît. Ji ber hindê yanî te tu mumkin e heger biçî nav van urduga û bibînî ew çawa ne jiyana mirova nîne. Ê ege avedanî hebît, emniyet hebît, xizmetguzarî hebît ka bira çi mecbûr e nav kempa? Bizabit yanî Wê roja dî min min golê bû ew êkek kenalê me yê Kurdî çavpêkewtin bû digel Sûdanî êkê xelkê Şingalê behsê hindê bû wî dikir. Digotê ma bûyîn bû şîna zivrin û me hinde parê dane û ew êva mîlîşyayê li wêrê nahêlin leşkerê Iraqê erikê xwe rob bît. Qurbe serê feqîrê hewletiye me dê çite ser kavilê xwe yê terifadî dê çi ket. Ji ber hindê yek tişt elnehu eleleqel yê tişên deng gobden du felen heş ku te amaje pêday ew ê digihiştîne qenaetê çunku yê dibînî kî yê xizmeta wan diket. Tu bes heblêrê bir û here dihokê li rêka xwe 4-5 kampa dê bînî. Kehreba wan kehreba wan hey zivrine zêdê xwe ne av heye ne kehreba heye ne paqijî heye. Ji ber hindê ez tesewirê dikim her ev ew duxale ne yanî êk ew minêtkar in û wê cihetî ne wê layê nîne ke hikûmeta Herêma Kurdistanê ye ku bi wan reqil her û mercek jêkirî ku însan şuûrê biket hest biket beşer e ya duwê jî ew ye ku ew piştî ew bizava hemî welê hatî ku ew bişên dengî bidin. Gelek spasiyate dikem mamostayê hêja Ebdulselam Berwarî şirovekarê siyasî bi xêr bê serçava spas bo wê dema hewa. Serçavên mamosta.